Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê Rabbin Rabbê alemê ye. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhi salatu vesselam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê gulpey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelê temaşevana gel xwişk û biranê hêja Selamu aleykum we rehmetullahi we berekatuh. Dîsa ji Qurana pîroz, kîtaba Rabbê alemê, qanûn û nîzam, anayasa û dustûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî, em gihane sûretê Enfal. Destpêka wê înşallah me îro heta ayeta 80 em ê bixwînin û şîroveya wê bi zimanê kurdî bi qasî derfet û îmkanatê ku Allah Teala dane me, zanebûna ku Allah Teala daye me înşallah em ê şîrove bikin. Ji ber ku gelê me yê kurd, miletê me yê kurd kîtaba Rebbê xwe, qanûna Rebbê xwe bi zimanê xwe fehm bike. Lewra Rebbê alemê dibêje di sûretê Îbrahîm ayeta çara de dibê wa ma erselna min resûlin îlla bi lîsanî qewmihî. Me ti resûlek Me neşiyandiye îlla ku me Resûl dişiyand bi lîsanî qewmihî, bi zimanê qewmê wî, bi zimanê gelê wî, bi zimanê miletê wî me dişiyand, liyubeyyine lehum, ji ber ku ayetên Allah Teala ji wan re beyan û şîrove û diyar û eşkere bike. Em jî înşallah em ê vê kîtaba Allah Teala ku ewil ji pêxemberê xwe yî Muhammed aleyhîsselatu wesselam re şiyandibû, pêxember ji ber ku ereb bû, ji qewmekî ereb re hatibû, bi erebî bû, lê belê Ev Quran ne ji ereba tenê re ye, ji hemû mirovahiyê re ye. Lewra Allah Teala dibêje, Me ev kîtab ji te re şandiya lîtehkume beynen nas, ji bo ku tu di nav însana de tu hukm bikî. Ve ma erselnake îlla kaffeten linnasî beşîren ve nezîra, Me tu şandiye ji hemû mirovan re Bi beşîr, mizgînvanî û nezîr bi hişyarvanî. Yanî tu mizgîniya cenetê bidê bawermenda û tu kafira jî bitirsênê bi agirê cehenemê. Dibê ev sûretê Enfal sûretekî ku li Medîna Munewwere nazil bûye. Ayetê wê 75, 6, 7 tê de hene piştî sûretê Beqere re nazil bûye. Ji ayeta sihî heta ayeta 36 evane li Mekkeyê nazil bûne lê wekî dî hemû ayetê wê li sûretê Medînê nazil bûne. Enfal bi mana malê xenîmê. Dema ku cîhad bi kafira re hate kirin, ewan kafirê ku fitne û fesadiyê ser wê erdê dikin, li ser erda Allah Teala qanûn û nîzamê Allah Teala qebûl nakin û şirkê dikin, heqê hakimiyetê û rêveberiyê û qanûnçêkirinê ji Allah Teala distên û dine destê hinek kesa wa dikine şirîkê Allah Teala. Ji ber ku ev fitne û fesadî li ser wê erdê nemênê, lewra qîma Allah Teala nayê ku li ser erda wî hinek fitnê bikin. Rebbê alemê divê hûn ê bi kafira re şer bikin, Wa qatîlû el muşrikîne heta la tekûne fitne. Bi wan muşrika re wa qatîlûhum heta la tekûne fitne we yekûne dînu kulluhu lillahî. Dîn bi timametî ji Allah re bê û tu fitne nemênê. Ne ji ber ku kafiran kotek bikine dînê Îslamê de, ji ber ku nahêlin Îslam bela bibê li ser hakimiyeta Îslamê mucadelê dikin û qebûl nakin, îhtîrazê dikin, dibine asteng ji hakimiyet û rêveberiya dînê Allah Teala li ser erda Allah Teala ku naxwazin ev fitne herî mezin e. Êdî dema ku bi kafira re herb hate kirin ew malê ku ji wa tê standin ew malê xenîmê ye. Ji vê ya re tê gotin enfal, malê xenîmê. Êdî di herbekê ji herba de dema ku herba Bedrê de Pêxember aleyhî selatû weselam gotibû, Malê xenîmê kî misliman kîjan eskerekî kafira bikujê tişta li ser wî ew malê xenîmê ji wî re ye. Êdî van mislimanê xort, mucahîdê xort ku li cephe bûn. Şer dikirin bi sîleh bûn wa got ji me re ya. Vanê dî îxtiyar got heyra got em me jî me li pişt we me parastina we dikir me ala herbê beyreq destê me de bû, ale destê me de bû, raye destê me de bû. Me jî we diparast, we baz dabane wê hatibane xwe li me girtibane. Ê behra me jî tê de heye. Wa got ji me re ye, êdî li ser vê nakê Allah Teala ev sûre nazil kir. Bismillahirrahmanirrahim got Yes'elûneke anil enfalî Ya Muhammed avana tên pirsa enfalê ji te dikin wî malê xenîmê ka wê ji kê re bê. Qul tu bêje ji wa re El enfalu lillahi we resûlî Enfal yanî malê xenîmê ji Allah û Resûlê wî re ye. Allah û Resûlê wî yanî çi qerarê bidin Ew ê wek qerara Allah û Resûlê wî bê. Win qerarê nadin. Win li cem xwe nabêjin wela ji me re ye yan ji filan kes re ye, ew ê bê ji min re, ew ê bê ji min re ye. Bê Allah û Resûlê wî çi qerar dan ew ê ji wa re bê. Êdî Pêxember aleyhîsselatu wesselam rabû li her dua li ê xorta û li yê îxtiyar weke hev teqsîm kir. Naxwe fettequllaha teqwayî Allah Teala bikin we aslîhû zate beynîkum û navbera xwe islah bikin, qenc bikin, baş bikin, lev bikin, hej hevdû bikin û dev ji nîqaşê û mucadele û miqersiyê û pevçûnkê berdin. Ve atî'ullaha ve rasûlehu û îtaiya Allah û Resûlê wî bikin în kuntum mu'minîn heger win mu'minê heq bin, heger bila win mu'minên yanî win mislimanê heq bin naxwe îtaiya Allah û Resûlê wî bikin. Bê Allah û Resûlê wî çi qerar da di derheqê hemû tiştî de û di derheqê xenîmê de jî Allah û Resûlê wî çi qerarê bidin divê gon weka Allah û Resûlê wî bikin, îtaiya wî bikin û li cem xwe tişta nebêjin. Dibe innemel mu'minûne ancak bawermend awan kesan e. Ellezîne awanê ku îzâ zukîrallahu Dema ku behsa Allah Teala tê kirin, yanî tirsa Allah Teala, tehdîda wî ya bi cehennemê, ezabê wî tê behskirin, wecilet qulubuhum, qelbê wan ditirsê, û we îza tuliyet aleyhim ayatuhu û dema ku ayetên Allah Teala ji wan re têne xwendin, zadetuhum îmanen, evan ayeta îmanê li wan zêde dikin. Naxwe mu'min Mu'minê heqîqî yê ku îmana wî xwert, dema ku zikrê Allah Teala, behsa Allah Teala tê kirin, behsa ezabê wî û cehennem û tehdîdê wî tê kirin, qelbê wî ditirsê, ji Allah ditirsê, ji kesî dî natirsê, lingê xwe baskê xwe vedikişêne, îtaatê dike û dema ku ayetên Allah Teala jî jê re têne xwendin, evan ayeta îmana wî zêde dikin. Yanî bêhtir baweriyê pê tênin. Ha ev in. Wa ala rabbihim yetewekkelûn û xwe dispêrine Rabbê xwe. Yanî xwe bi Rabbê xwe ve girê didin û baweriyê pê tênin. Xwe bi ti kesî dî ve girê nadin, tewekkuliya xwe nabin ser ti kesî dî. Na xwe mu'min divê ku ev bin. Û dîsa nîşaneke mu'mina ellezîne ewanê ku yuqîmûne selata Awanê ku li mêja xwe dikin yanî heq û hiqûqê wê pêk tênin. Wa mimma rezaqnahum yunfiqun û ji wan tiştê ku me daye wana di riya Allah Teala de înfaq dikin, xerc dikin. Tişta ku Allah daye divê ku di riya Allah Teala de were xerckirin. Tirabê Tiştê ku Allah Teala daye tu bêemrî Allah Teala de tu xerc bikê cezayê wê giran e. Weke niha tu memûrê dewletekê bê ew îmkanatê ku dewletê dane te ew malzemê wê daîreyê erebene bê çi ne malzeme bê çi tiştê ku dane ber destê te tu wan ne di xizmeta dewletê de wek xwesteka wê dewletê tu bişuxilênî tu rabê di berjewendiyê xwe de yan di berjewendiyê neyarê wê dewletê de tu bişuxilênî ew dewlet wê te xayîn neke wê te ceza neke wê ceza nedibidê wê te nekujê belê ê Allah Teala jî dibêje tişta ku min daye wan hûn ê di riya min de di îtaata min de hûn ê xerc kin hûn naçin di bêemriya min de di ji bo xizmeta neyarê min ji bo kufrê kafira hûn. Xerc nakin. Ha ulaike ha avanê wilo humul mu'minune heqqen ha ew in mu'minê heqîqî, mu'minê rast ê bê şik û şibhe ev in. Mesela Allah Teala di nav wesf û nîşanê mu'mina de behsa çi kir? Gol mêj dikin û malê ku Allah Teala dayê wan di riya Allah Teala de xerc dikin. Naxwe min mêjê sivik nebînin. Cana ji hinek kesan re min dibê nimêj bikin ya dibê ne esil nimêj a. Dibê nimêj ne muhîm a. Ê vay Allah Teala dibêje di nav Mislimanê heqîqî de, îmanê heqîqî de behsa nimêjê jî dike, behsa zekatê jî dike. Dibê ku ayetê min hatine xwendin îmana wa zêde dike. Dema ku behsa ezabê min tê kirin ditirsin. Çima naxwe hûn mêjê wilo sivik dibînin hinek kes? Ha lom ji warê wilo derecat û ji ware heye gelek derece, meqam û rutbê bilind di cennetê de inda rabbihim li cem Rabbê wan. Û we mexfîretun û efû heye we rizqun kerîmun û rizqekî qenc û baş heye di cennetê de. Belê. Kema bê çawa Axreceke Rabbuke min beytike bil heqqî Rabbê te tu ji mala te tu derxistî bi heqiyê. Yanî tu derxistî ji bo herba Bedrê. Herba Bedrê ji bo çi çêbûbû? Pêxember aleyhîsselatu weselam bi hinek sehabiyê xwe re nêzîka 300 însanî re got em ê hene pêşa kerwanê Ebû Sufyan ê mezinê muşrikê Mekkeyê got dema ku misilmana hîcret kir ji Mekkeyê çûne Medînê ji ber zulma kafira got hîcret kirin mal û milkê xwe serweta xwe eraziyê xwe bê xaniyê xwe bê çî wa hebû hemû hiştin di cih de nikarîbûn bi xwe re bin. Êdî muşrika dest danîbû ser wî malî. Ew mal ji xwe re birine dora Şamê ku tîcaret pê bikin. Êdî dema ku di vegerê de karwanê wan vegeriya, Ebû Sufyan ew karwan vegerand, Pêxember aleyhisselam ji sahabiyê xwe re got herin wî malê me yê ku birbûn pê tîcaret kirin em wî malê xwe ji wan bistînin. Heta wilo Ebû Sufyan karwan xilas kir û xeber şiyandibû, hawar gihandibû muşrikên Mekkeyê, gotibû hûn ev hawara min va, vaye Muhammed û tevlî hevalê xwe hatiye pêşiya min. Evanay jî birê ketin. Heta wilo Ebû Sufyan xwe xilas kir jî xeber şiwan re şiyan got ne hûn got va min xwe xilas kir, van muşrikên Mekkeyê got na wala me çin heta nû wê dirê got em nestirênin û pîrek ji me re nestirênin û em debaha negurênin û nexwin û em eraqê venexwin û em dîlanê govendê û reqsê û va pîrek mîreka re em nekin ku em navegerin. Wî dî li wê derê herb çêbû li herba Bedrê. Kema axreceke rabbuke min beytike bil heqqî we inne ferîqe minel mu'minîn û muheqeq qismek ji mu'mina lekarîhûne yanî ne bi dilê wa bû ku derkevin Herbê wextê ku evanê kafira jî hewa bi hawara Ebû Sufyan ve hatin, Mislimanan got heyran ku em ji me haziriya xwe amadekariya xwe me nekiriye ku em ji bo wî karwan hatibûn. Û vaya herbî dî qewimî hinek mumina weke ne bi dilê wa bû yan ne ji ber ku ji herbê birevin. Yanî got bê wela me ne hazir in me haziriya xwe nekiriye. Yucadîlûneke fil heqî Di vê heqiyê de bi te re nîqaş kirin, yanî kam ware şer bikin yan şer nekin. Badema tebeyyena, piştî ku ji ware diyar û eşkere bû jî, yanî ku êdî divê ku bi ware herbê bikin. Keennema yusaqûne ilel mewtî, her wekî te got qey têne ajotin bal mirinê ve. Û hum yenzurûne îleyh, û ji xwe re li mirinê weke ku bê bimêzênin. Yanî hingî ne bi dilê wa bû. Lê pey re êdî teslîm dibûn. Û êdî ya Muhammed veya jî behs bê behs bika we iz yeîdukumullah dema ku Allah Teala ji we re we'd da sozek da ihda taîfeteynî yek ji van her du taîfa ji van her du nefera yan hûn ê kerwan bi dest bixin yan jî hûn ê wê eskerê kafira ku hatibû bi hawara kerwan ve yekî ji van her du nofa Allah Teala wê zefera wî ji we re bike nesîb. Enneha lekum. Wade daye, soz daye gotiye ev yek ji wan a wê ji we re bê. Û we tuweddûna wê we we dixwest enne xeyre zati şewketî ne ya ku wilo bi stirî, wilo bi zerar, bi nexweşî, bi êş, bi sîleh we ew dixwest tekûnû lekum yanî we dixwest ku karwan tê bê sîleh bû hindik 40 50 heb zilam ser serê wî karwanî hebûn herekê şûrê wa bi wan re û misliman jî 300 hebûn çûbûn û karwan heqê xwe ji wî karwanî bistênin tê ew malê wî karwanî hemû malê misliman hebû dest danîbûne serê birbûn we ewa bi rehetî dixwest ya bê zehmetî lê we yurîdullahu lê Allah Teala jî dixwest en yuhiqqel heq Allah Teala xwest ku heqiyê bi heq bike. Yanî heqiyê eşkere bike bi kelîmatihî bi wa gotinê xwe yanî Îslamê zahir bike. Wa yeqta'a dabîrel kafirîn û Allah Teala rayê kafira dawiya li kafira biqelênê, qut bike. Ana ku ev herb çênebûbana Kafir wê zehf ser xwe beçûbana wê xwert bûbana qewet bûbana. Êdî li wê derê digel ku kafir zehf jî bûn li Bedrê. Kafir zehf bûn û misliman hindik jî bûn. Misliman sê sedek bûn û kafir hezar bûn yanî du carî mislimana bûn. Û sîlahê mislimana jî hindik bûn yanî qey nihdeh şûr yan bi ware hebû yan bi ware nebû. 300 heb esker di destê wan de yanî hindik sîleh hebûn. Di destê wan de hindik sîleh hebûn. Deveyê wan jî hindik bûn. Kafir bi hazirî hatibûn. Ew ne bi haziriya herbê hatibûn. Digel vê nakê jî Allah Teala zafer da destê Mislimana û ew kafirî jî tirs kete dilê wan de. 70 heb ji wan giregir û serokê muşrika li Bedrê hatine kuştin. Naxwe We a bêzehmetî bêstrî we dixwest, a bêzerar we dixwest ku ew kerwan e. Lê Allah Teala dixwest ku heqiyê heq bike, ew jî wê çilo çêbê û kafira biqelênê, batilî batil bidê nîşandan. A bi vê nake ku ev herb anî meydanê. Liyuhiqqel haqqa we yubtilel batile. Allah Teala deqene heqiyê heq bike û batilî jî tune bike, îmha bike. Û welew kerihel mucrîmûn, welew van sûcdara, yanî van kafira, van muşrika welew nexwazin jî Allah Teala wê batilî tune bike û wê heqiyê bi heq bike. Heqî ku îslam a. Yanî îlla wê îslamê serdest bike. Allah Teala bê çawa hingî îslam bi serdest xist, ji ber ku mislimana cîhad kir. Îro jî ev sedsaleke herê mislimana dev ji cîhadê berdayê meze misliman çiqas şerpeze bûne. Misliman bêqewet bûne, misliman zeîf bûne, misliman her tim têne kuştin û diperçiqin, ev jî cezayê me ye. Ji bo ku me dev ji cîhadê berda, Allah Teala êdî kafir û zalim museletê ser serê me kirin, lê dema ku misliman dîsa vegerin, dev ji qanûnê kafira, layîqliqa wa, demokrasiya wa, komûnîzmiya wa berdin û ji binê NATOa wa û Birleşmiş Milletler, Umemül Muttehide û Avrupa Birliği dev ji va berdin û xwe bi Îslamê, xwe bi kitaba Allah Teala ve, xwe bi kitaba Allah Teala ve xwe bigirin, wê Allah Teala dîsa heqiyê bi heq bike û yê kafira wa biqelênê û yê batilî tune bike. Belê. De êdî ev sûretê ku îro me dest pê kiriye navê vî sûretî dibê sûretê Enfal. Enfal bi mana malê xenîmê. Yanî dema ku Misliman û kafira bi hevdû re herb kir, bê çawa kafir bi ser bikevin wê dest deyne ser welatê Mislimana û mal û milkê we hemû ji xwe re bin. Ên zarok û pîrekê wan wê kujin, ê me got em ser bikevin em zarokê wan nakujin, pîrekê wan nakujin. Lê ew malê ku di herbê de me bi dest xistiye ew ji me re ye. Te êdî ev Sûretê Enfal evî Seddamê zalim got bi alîkariya Amerîka û ev zulma ha di welatê xwe de û bi taybetî jî li Kurda kirî, navê şerekî xwe yê got bi Kurda re kirî navê wî danî Enfal. Yanî kanno xwe kira yanî vaye ez ser heqiyê me, ez misliman im û Kurd jî haşa kafir in, Ez ê herim ware şer bikim. Navê vî şerê ku kirî, vê zulma ku kirî navê wî danî Enfal. Êdî bi sîlahê Amerîka vî Seddamî ev qas zulm kir. Amerîka rê dayê da ku zulmê li Kuweytê jî bika û li miletê xwe yê Iraqê jî bike, li Ereba jî bika û ku li Kurda jî bika. Bi kimyasal û sîlahê Amerîka ew qa Kurd bi milyona Kurd kuştin. Evan Kurdê cahil û ehmeq û nezan jî navê ya vî Seddamî Bi bi sîlahê Amerîka em kuştin. Amerîka rê dayê de sîlah danê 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 de ka me ji Amerîka adiz bin. Lê ji ber ku navê wî şerê xwe danî Enfal îdî radibin dibine neyarê Qur'ana pîroz dibine neyarê Îslamê. Û gelek Kurdê me ê cahil û nezan ku haya wan ji Îslamê nîna radibin Li ser vî suretê Enfal weke helbestek jî, şiîrekê jî, kilamekê û stranekê jî çêkirina divê bi Enfal divê bi ayeta qirêj haşa. Yanî henekê xwe li wê dê bi Îslamê dikin. Ya ma qey Îslamê gotibû here zulmê li Kurda bike. Saddam hat bi sîlahê Amerîka û kuşt. Çi Amerîka sîlah danê da. Çima hûn nebûne neyarê Amerîka? Lê çima hûn bûne neyarê Quranê? Ev ji cehaleta ku neyartiya wa û dijminayiya wa û kîn û buxda wa ye bi Îslamê re heye. Êdî ew hat vereşin li bara Îslamê. Gelek ehmeq û nezan jî radibin tiştê ku li va dewletê Rojhilatê Navîn hatine kirin ew jî xulamokê Amerîka û Îsraîl in, zulmê li Kurda dikin wê dikine sûcê Îslamê. Ya heger Îsvîçre dewleteke Îslamê bana weke va dewletê Rojhilata Navîn heme wilo ne ya filaha bana navê wê jî Misliman bana weke va dewletê Rojhilata Navîn û 100 sal berê li Lozanê li Îsvîçre Wateyê got zulm li Kurda hate kirin. Ax dewlet li hemû kesî bela kirin kafira û nedane Kurda. Bi qestî Kurd kirine çar qet, çar parça. Ana dîsa van neyarê Îslamê, van mulhida, van ateîsta wê got vana wele Îsvîçra, wê got vana neyarê Îsvîçrayê. Ji bo ku yanî got Îsvîçra dewleteke navê wê Îslam bane weke va dewletê niha. Miletê wê Misliman bana. Û ev tişta ku li Kurda hatiye kirin li Lozanê, zulma ku li Kurda hate kirin li Lozanê. Wê bi vane neyarê Îslamê. Ê denhayî vaya li Îsvîçre hate kirin. Çima niha û nabile Îsvîçre ne dewleteke Îslamê, dewleteke filaha ye. Çima û nabile neyarê filahtiyê? Çima û nabile neyarê Ewropayê û nabile neyarê kafira? Çima hûn li Lozanê û Îsvîçreyê ne aciz in? Dayê dê bila Kurdê me yê ku ji Îslamê aciz in, neyartiya Îslamê dikin, de bila naxwe neçin Îsvîçre. Vaya 100 sal berê li Îsvîçreyê ew zulm li li Kurda hate kirin. Naxwe ev jî dê nîşandan neyartiya we û dijminaya we bi Îslamê re ye. Vayê dinê jî çû li ser navê Fetih, suretê Fetih xwendin. Yekî suretê Enfal da nîşandan, yekî suretê Fetih û çûn li ji bo menfîeta berjewendiyê dewleta xwe û nîjadperestiya xwe biparêzin, zulm û neheqî wê bikin. Wê dî wê bine neyarê Îslamê. Ya çi eleqa wan bi Îslamê ve nîne. Vane negotiye Musliman in. Hûn wa dikine Musliman. Ya dibê em layîq in demokrat in. Negotine dewleta me dewleteke Îslam e. Dibê dewleta me layîq e. Û got bê em Îslam in jî nabine Musliman. Lewra anayasa vê dewletê ne dewleta Îslamê ye. Anayasa wê layîqlik e. Serok û mezinê wê, başbeqan, cumhurbaşkaniyê wê daîm hakim û sewciyê wê, generalê wê, her kesê wê dibê em layîq in. Layîqlik ilmanî ne. Bê em demokrat in. Ê demokrasî û layîqlik dijî Îslamê ye. Bibine neyarê demokrasiya wa, bibine neyarê layîqlika wa. Na ji bo ku hûn jî layîq in, ilmanî ne. Hûn nabine neyarê layîqlikê. Dewlet bê ez layîqlik im. Ê dahî dî bibe neyarê layîqlikê. Çima tu ji layîqlikê ne aciz î? Lê negotiye ez misliman im jî tu ji mislimanetiyê aciz dibî. Na xwe mesele ne ev e. Mesele ji berê de kîn û buxda we bi Îslamê re heye, êdî hûn li vana dikine hincet. Munafiqên Medîneyê jî li mêj dikirin. Hinek Yehûdî hebûn li Medînê. Kafir bûn, Yehûdî bûn lê gotin em wilo bi devkî digot Misliman in. Car carna dihatin bi sehabiya re li pey Pêxember aleyhisselam li camiya Pêxember li mêj dikirin. Lê hemû kesî zanîbû evana munafiq in. Bi dizî nava xwe de kafir in lê xwe mislimantî dine nîşandan. Ya evana jî welew li mêj bikin bi mêjê tenê însan nabe misliman. Tê li hal û hereketê wî mêzênê. Bîr û baweriya wî mêzênê. Eşkere eşkere dibê em layîq in demokrat in. Însanê layîq û demokrat ne misliman e. Û hey mesele hate ser Saddam. Saddam 50 60 salî zulma xwe kir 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 bi alîkariya sîlahê Amerîka. Peyra Amerîka goyî dezê êm we jê xilas kim. Saddam ket berê zalim bû tamam. Saddam dane erdê îdî ji wextê ku 20 sala Amerîka hatiye wê derê îdî zulm qediyaye li wir. Na. Heger berê Saddam yek dikir Amerîka hat deh kir. A Amerîka deh ê yanî Saddam deh kir bê Amerîka hat hezar kir. Hezarî qatê xwe zulma xwe zêde kir. Bê çawa Amerîka Saddam da erdê zulm xilas nebû bêhtir zulm û kuştin û qetlîam û her tişt li wê derê zêde bû. A niha li Sûrî jî Beşar Esad ket. Hinek kes pê kêfxweş dibin. Beşar Esad jî kê anîbû wê derê? Fransayê anîbû wê derê, Ewropayê anîbû wê derê. Kafir anîbû wir. Niha ew dane erdê ku bes e milet îdî ji wî betilî. Îdî niha wê yekî dihênin. Dîsa ev bi destê Amerîka û Îsraîl Beşar Esed, Hafiz Esed ket. Qeydî wê kuştin wê îdî li Sûrî biqedê. Zulm îdî wê li Sûrî biqedê. Ew hepisha zindanê Sûrî virt û vala bûn. Niha vala kirin. Ê got sih 40 sala di hepsê de bûn. Niha vala kirin. Tê mêzêne ew zindan wê dîsa di nava mehekê de wê tije bibin. Îdî vê neqlê wê hineke din kine heps û zîndana de. Bê çawa bi çûndina Saddam zulm li Iraqê neqediya, Amerîka bêhtir kuştin, gola xwînên wê dirê çêkir, niha bi çûndina Hafiz Esed, Beşar Esed jî zulm li Sûriyê xilas nabê, lewra ev pîlan, ev proje, projeya Amerîka û Îsraîl û hevalbendê wê Rojhilata Navîn e. Tirk dî, Tirkî dibê qey min ew der ji xwe re qezenç kir. Na. Amerîka tu li wê dê kire davkê de. Tu ji xwe re dişixulênê, te kire maşa. Îsraîl li wê dirê te ji Îsraîl re rê vekir. Kurdê me dibê qey me li wê dirê me dewlet ava kir. Na. Hinek orgutine goya dibê bi navê Îslamî dibê mucahîd. Na ne mucahîd in. Ne mucahîdê Îslamê ne, mucahîdê Amerîka û Îsraîl in. Yanî cîhad yanî xebat. Mucahîdê ku xebatê dike ne ji Îslamê ne li wê dê xebitîne. Ji Amerîka û Îsraîlê dixebitin. Ewana mucahîdê Amerîka û Îsraîlê ne mucahîdê Îslamê ne. Ne xebatvan û şoreşgerê Îslamê ne. Ê Amerîka ne, ji Amerîka re dişixulin. Ji Amerîka û Îsraîlê li wê dê dişixulin. Ew der Ji Amerîka re vekirin. Heger got dîrek men Amerîka Îsraîl hatmane ketmane wir de wê hatane çav. Millet wê gotbane ha wala Îsraîl kete wir de Amerîka kete wir de. Êdî Amerîka û Îsraîl bi destê kê bi destê hinek hevalbendê xwe ew der ji xwe re stand. Bi destê kurmanca û bi destê wan orgutê ku wê çêkiriye û bi destê Tirkî. Ev her sê. Ev her sê xizmetê ji Amerîka û Îsraîlê li wê dirê kirin. Û hê ev hê nû destpêka şer e. Ev heta niha lê lê bû ev 13 14 salê ku li Sûrî zulm û kuştin û qetlîam û herba ku qewimî ev hê lê lê bû. Ev hê Tevî fragman, fragman. Tevî filîma de fragman heye. Ev hê fragmana filîmê herbê bû. Hê Dizî fîlm rêze fîlmê herbê hê maya, hê fînal maya. Heta ku Amerîka û Îsraîla di wir de bin, kuştin û zilm xilas nabe. Bi benê Amerîka û Îsraîl xwe negirin. Tirkî jî xwe benê û Amerîka û Îsraîl girt kete wir de. Û kurmancê wir jî PKK û YPG jî xwe bi benê Amerîka û Îsraîl xwe li wê dirê girtin. Û ev orgutê diyê ji xwe got bê em mucahîd in, na ew virra dikin ew jî ne mucahîd in. Ew jî orgutê Amerîka û Îsraîl in bi hev re çêkirine. A li wê derê wê zulm hê berdewam bê. Vê li deverekê binivîsêne. Wa axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaz ya me herî dawî ev e hemd û pesn erjî Allahê li min û Rabbê alemê ye.